Dem baş xwendekarên hêja. An em ê pendola giraniyê em ê berdewam bikin. Hinek têbînî li cem me hene ji bo girîftariya em çareser bikin. Ev têbîniyê pendola giraniya têbînî a pendola giraniyê hinek têbînî li cem me hene. Li cem me dewr dema em dewr me got dewrê ê pendola giraniyê çî li cem e dewrê wê tî sifir yeksanî çî li cem e didi pî kokdama ay delta belavî m g d. Ev ya tî sifir me got çî li cem e dema xuta gê li cem e xuta gê qiraj biçûk be me got tî sifir em ê çi deynin dido pî kokdama ay delta belavî m g d. Ana ji bo em ay delta derxin, ay delta û ji bo em em ê ça sengê derxin û ça em ê dê derxin. Ana li me ji bo em ay delta derxin. Ay delta yanî torka a bêlviyê. Torka bêlviyê torka bêlviyê li me di rewş hene. Di rewş hene. Dema ceme şivikek li ceme hebe, ev şivik. Ev şivika vel ceme tewreya a zîvirandinê di navenda bêlviyêr derbas nebe. Îzan li cema xuta dema tewreya zîvirandinê di navenda bêlviyêr derbas nebe em ê çi zagonê me deynin? Em ê zagona a a Huygens. Zagona a zagona çi a Huygens. Toreya Huygens dibe çi? Toreya Huygens. Ay delta yeksanî çil ceme ay delta a şivikî ay delta a şivikî komkirin çil ceme komkirin m d dam. Dî çil ceme dî ew dûrahiya a ji navenda bêlviyê heta tewreya a zîvrandinê. Me got veya çil ceme dî. Dema gilceme veya dirêjahiya wê Dirêjahiya a şivikê êl bi, wê dî yeksanî 40 ceme bi êl belavî di do bi. Îzen dî wê bi 40 ceme êl belavî di do. Yanî bû 40 ceme. Ay delta a şivikê ew di girîftariyê didin me, ino yek li ser 12 m êl dam. Komkirin m dî çixwase li ceme êl belavî di do. Îzen bû li ceme êl belavî di do dam. Ve em ê toreya Huygens dema gi tewreya zîvrandinê navenda a bêlviyêr derbas nebe. Ev zagona Huygens e. Ay delta a pendolê a pendolê yeksanî 40 ceme ay delta a şivikê komkirin m d dam. Dema gi ceme gi grover li ceme hebe wek grover li ceme hebe ev grover ev grover li ceme di navenda wê daliqandî be. Li cem dema gê tewreya zîvrandinê li cem e. Gê tewreya zîvrandinê ew jî gê gê di navendê derbas nebe em ê çi bitebqîn ew jî em ê toreya Huygens. Toreya Huygens. Yanî dema em karin em orê deynin. Em orê deynin ev grover li cem e. Veya grover û ve li cem e tewreya a zîvrandinê vêltayê. Îzin ve bû çil ceme li vir, ve bû ceme ve oy ve ceme ji vir heta vir ve nîv eşkêla a groverê. Yanî toreya Huygens dîsa em ê deynin ay delta a pendolê a pendolê yeksanî çil ceme ay delta a şivikê a şivikê komkirin m d dam a a biborin a groverê A groverê. Aydilta A groverê zagonek wê heye yek li ser di da M R dam. Ev e me got ew di girîftariye didin me wek A şivikê didin me yek li ser 12 M L dam. A groverê ew jî didin me yek li ser dide M R dam. Komkirinî M D dam. Ana li vir dî çîl ceme dî. Dî dûrahiya a navenda bêliviyê ji tewreya zîvranê R e. Yanî dî yeksanî çi li cem e? R. Bû li cem e M R dam. M R dam û em ê li vir em karin M R dam em ê tişê hevbeş derxînin. Nimîn li cem e çixwas e yek belavî didê komkirinî yek M R dam. Em ê li vir ve li cem em ê du kertakom yevdû bikin dibi li cem e sisê belavî didê M R dam ve aydêlta a pendolê. Ev têbîniya a duyem bû. Têbîniya a siyem li cem e, dema gil cem e şivikek li cem e hebe, şivik. Ev şivika li cem e dê seng li cem e hebin. Di seng. Sengek ev senga di sengên biçûk ev e M yek ve li cem e M di do. Dema ge ji bo ge em aydêlta derxin ji van her du senganar, dibe li cem e aydêlta a senga a yekem yeksanî çi li cem e? Yeksanî ev e li cem e torika bêlgiyê ve dêltayê li cem e. Em karin ve bikin ar yek ve li cem e ar di doyê. Vana dûrahiya senga ji tewreya zîvrannêr. Yanî ay dêltayê yekem a senga biçûk M1 yeksanî çi li cem e? M1 ar yek dam. Û ay dêlta a duyem yeksanî çi li cem e? M di do ar di do dam. Ve çi li cem e? Ve dûrahiya senga a biçûk a M di do ji tewreya a zîvrannêr. Lê ji bo em nas bikin ino hêmaya wan çi ye? Dema gilceme em di do di binya tewreya zîvranê de be wê çi bilceme nirxê wê pozîtîf be. Dema em yek jore tewreya zîvrandinê be wê çi bilceme wê nirxê negatîf be. Îzan veya ji bo em nas bikin dema gi em di do di binya tewreya zîvrandinê be wê nirxê pozîtîf e, dema em yek li jora tewreya zîvrandinê be wê nirxê çi bil cem e nêgatîf. Ev el cem e ji bo em aydêlta a her du sengên biçûk em derxînin. Ma ji bo em aydêlta van el cem e ev rewşê ne. Li cem e wexta dema wexta li cem e ji bo em em derxin. Em li cem e ve a pendolê ye. İzin vel ceme M A pendolê em karin deynin M A pendolê. Dema gil ceme di girîftariyê M mînak em bên M A şivikê li cemeyê. Em karin deynin M yek A şivikê. Dema li ceme G girover ceme bi. Em karin deynin M di do A giroverê. Li ceme sengên ê biçûk ceme hebe. Em karin deynin M1 komkirinî M di do. Eve ji bo em ima a pendolê derxin. Li ceme ji bo em dî derxin. Dî. Dî ew dûrahiya a navenda bêlviyê ji tewreya zîvrandinêr. Li ceme zagonek dî heye. Di rewşa Huygens, di rewşa Huygens dî ji teşe xuyayî ino dî diyar e. Dî em karin deynin di rewşa Di toreya Huygens dî ji teşe diyar e. Rewşa duyem dema gilceme ne di toreya Huygens de bi û yanî dema gilceme di torika bêlviyê tewreya zîvrandinê ji torika bêlviyêr derbas bi navenda bêlviyêr em karin vê zagonê deynin ino dî yeksanî 40 ceme sîgma m r belavî 40 ceme belavî sîgma m. Yeksanî 40 ceme sîgma yanî komkirina M yek R yek komkirin M di do R di do komkirin M sê R sê û her wekî din belavî 40 ceme sîgma M çin M li ceme in M a pendolê a şivikê bi a groverê bi a sengên biçûk bi em ê deynin M yek komkirin M di do M sê û her wekî din. Veya dema gilceme ji bo em çi derxin, dema ji bo em dî derxin. Veya gilceme dema di toreya a Huygens tune bi, em ê vê zagonê deynin sîgma m r belavî sîgma m. Lê ji bo em balkêş bin, gilceme ji bo li vir m di do me got dema dibin ya tewreya zîvrandinê pozîtîv e, jora tewreya zîvrandinê bi nirxê çi gilceme negatîv e. Ev vana hinek wek têbînî ji bo em girîftariyê ê pendola giraniyê em çare ser bikin. Ana li cem me wek girîftariyekê ji me heye ji bo em dewra a pendola giraniyê em derxînin û ji bo em aydêlta derxînin û dî û em. Wek mînakekê li cem me heye. Em mînaka li cem me wek ev rahênana li cem me rahênanek çarekirî li cem me divê rahênan rahênanek rahênanek çarekirî Divê çi li cem me ev rahênana a çarekirî divê pendoleke giraniyê. Pendolek giraniyê, ji şivikeke levhatî de bi dirêjahiya lam yeksanî sifir bîhnok 375 mitir û bi senga m pêk tê. Îzen ev el cem e. Ev şivikek li cem e. Şivikek. Dirêjahiya wê lam yeksanî sifir bîhnok 375 mitir. Ji aliyê xwe ve jor ve bi tewreya asoyî ve daliqandiye û li ser teqaleya xwe ya tîkî tîk e. Îzen ev li ser tewreya zîvrandinê veya li cem e asoyî li ser çê li ser şivikê. Ji bo ji li vir an em dibînin ino tewreya zîvrandinê navenda bêlviyê derbas nabe. Ji bo em kîja em kîja torî bitebqînin toriya a Huygens. Wan gotî, gotî ji aliyê ve yê jor ve bi tewreya asoyî ve darqandiye û li ser teqaleya xwe ya tîkî tîk e. Şivikek ji cihê hevsengiya wê ya tîkî bi goşeyeke biçûk têta biçûktir yan jî yeksanî 14 labrîne û bêyî lezeke destpêkê em ê bihêlin. Heger torika bêliviyê ya şivikê ji derdora tewreyeke li ser teqaleya xwe tîk be û di navenda bêliviya xwe re derbas be, aydêlta a şivikê çi dayî me? Aydêlta ya a şivikê yeksanî yek belavî 12 M di do L dam dayî me. Wê demê li gorî têkiliya giştî têkiliya giştî ya dewreya taybet ya pendolê pendola giraniyê û lêkatî bi sembola têkiliyan dewreyan taybet encamê em ê bigirin û piştre em ê nirxê wê em ê bibînin. Îzen dema gilceme em labirînekê labirînekê me got em şivikê çêkin bi qiraçek têta biçûktir ya yeksanî 14 ple ple reme ve têta ilceme gotî çi bivîn gotî dewreya wê ya taybet ya pendola giranî em ê bibînin yani em ê çi bînin em ê tî sifir em ê bibînin Tî sifir. Îden dirêjahiya A wê sifir bîhnok 375 mitir dayî me. Aydêlta A şivêkê yek li ser 12 em di do il lam dayî me gotî em ê tî sifir bînin. Ana ceme tî sifir me go dewrê Pendola a giraniyê çi bû li ceme di do pî kokdama aydêlta belavî M C D. Aydêlta çi li cem e? Li cem e tewreya zîvrandinê navenda bêliviyêr derbas nabe. Îzin em ê toreya Huygens em ê deynin. Toreya Huygens ji bo em aydêlta derxin bi pêkanîna toreya Huygens Ev aydêlta a pendolê a pendolê yeksanî çil ceme aydêlta a şivikê komkirin M D dam. Bes ceme li vir ji vir heta vir me got çil ceme D û D me got ji dema wexta di di rewşa a hayk nêz de be D ji teşe diyar e. Yani xuyayî li ceme ino D yeksanî êl belavî di doyî. Bû çil ceme. Aydêlta a şivikê çîl ceme yek li ser 12. M. Wan M dê rahînerê kirî M di do em ê bikin M di do. Wê çil ceme M di do L dam komkirinî M di do çil ceme dî me got çixwa ser ceme lam belavî didayî. Yani wel ceme biv lam belavî didê dam. Bûlceme yek li ser 12 M di do il dam, komkirinî yek li ser çara M di do il dam. Em karin li vir M di do il dam em hebeş em derxin. Bûlceme yek belavî 12, komkirinî yek belavî çara M di do il dam. Li vir em ê parana bikin yek, ev sisê, ceme ev yek. Bûl ceme çar belavî 12, çar belavî 12 dema em wê kurd bikin, dibil ceme yek belavî sisya. M di do L dam. Ve aydêl ta çil ceme A pendolê. A pendolê. M a pendolê me got çi? M a pendolê. Yeksanî çil ceme? Yeksanî M di do A çil ceme A şivikê tenê. Îzen yeksanî M dido a şivikê. Dî çî ceme, dî me got çixwasê ceme, dî xwe diyara ino yeksanî êl belavî didoyî. Ana emê ay delta, M, D, emê di zagona a dewreya a taybet ji a pendola giraniyê emê deynin. Bo çil ceme tî sifir? Tî sifir yeksanî dido pî kokdama. Ay delta a pendolê çixwase ceme yek belavî sisiya M dido il dam. Belavî M dido C dê me got çixwase ceme el belavî didayî. Ana ceme M dido bi M didor deri. Bo yeksanî ceme dido pî kokdama yek li ser sisiya hevdanî. Ana la il bi il deri. Ma çi ceme li vir? Ma ceme didê Malzeme dido el. Û belavî çil ceme belavî cê me got çi nirxê wê deh e. Cê nirxê ji xwe sayî deh. Li ceme pî bi dehar derri bi kokdama dehar derri ma çil ceme malzeme dido kokdama yek li ser sisiya hevdanî dido el çi xwe sedayî min. Nirxê me got 370 bênok 375 metre dayî min ve el. Yani bû ceme 375 hevdanî 10 negatîv sisê. Negatîv sê. Em karin li vir veya bi veyar kurd bikin. 375 em parve bikin bi sisyar. Çiwa seyê 375 em parve bikin bi siyar. Divê li ceme di do, şeş, ev yek, 15, 125. Yani çiqas e li ceme? 125. 125 hevdanî em ê di da bikin. Çiqas e li ceme? Bû li ceme di do. 250 ev 250 hevdanî 10 negatîv sê. Negatîv sê. Bû çil ceme di do. Ji vir encama wê em karin. Ino ceme sêsid 250 ve pênc pênc bû ceme li vir di do kokdama li vir ve me got çixwase ceme 25 hevdanî li vir 10 derxistin di doy. Ana kokdama 25 pênc deh negatîv di do deh derxistin negatîv yek. Yani di do hevdanî pênc hevdanî deh negatîv yek. Yani yeksanî çixwas el ceme di do hevdanî pênc deh. Em ê li vir binivîsînin. Em ê li vir binivîsînin. Bû li ceme yeksanî çil ceme yeksanî. Di do hevdanî pênc deh. Hevdanî deh negatîv yek. Deh bi deh negatîv yek deri mana tu ma çixwas li ceme yek kêlî ve li ceme tî sifir mer derket. Ev çi mer derket? Tî sifir yek kêlî Dewreya a taybet ya pendola a giraniyê bû. Ev hinek li cem e wek têbînî li cem e êk mesin ser pendola giraniyê rahênanek çarekirî li cem e heye. Di dawiya waneyê de ez spasiya we dikim her şad bin.